Li nava bazara bajar bi xwe bi taybetî li nêzî dewaraya aştî ya ku herî dawî navê hatibû veguherandin bi dewara aştî. Niha nûçegana me Sara Hesen li gel me hazir e. Sara dema te xweş be. Atmosfer xelk çi dibêjin ji bona kê sala nû peyamê wan çi ne em dixwazin ji we nas bikin kerem bik Sara. Rojbaş Aras, rojbaş ji bo hemû kesên ku li me temaşe dike. Berî her tiştî sersala te û her kesê ku li me temaşe dike pîroz be. Ev sersal wê sersalekî cuda be rastî jî 2026 wê be sersala aştî û aramiyê. Bi taybet em îro li bajarê Hesekê ne. Me dixwest ku em têkevin nava Gel de em bêtir nas bikin ka sersala wan çawa ye, çawa pîroz dikin, kêfxweşiyê wan, tiştê wan. Rastî jî hereke gelek heye rixmî ku serme ye, rixmî ku berf jî dibare lê ema kêlek wê jî gel pîrozbahiyê xwe dike. Him em vê jî dibînin ev dara sersalê yê ku gel em bêjin şaredariya gel çêkiribû ji bo ku kêfxweşiyekê ji bo ku rengekî nû bide bajar bi taybet bajarê Hesekê em dixwazin bêtir ji bo ku kam binerin gel çawa pîroz dike ev sersala nû çawa pêşwazî dike gelo xweş e nexweş e kêfxweşiya wan çawa ye ka em ê peyamê dayikekî jî bigirin ya tê merheba ji te re tu çawa ye Tu te ev sersal tu çawa dibînî hûn hatin ji xwe re vir de sûreta dîmena digirin kêfxweşiyê we hûn çawa pîroz dikin sersala 26? Tu sax bî Xwedê ji te razî be. Erê wele em pir kêfxweş in. Înşallah saleke nuh be û saleke aşîtî be û ser kurmanca gişa û ser kurda gişa ser her çar parçeyê Kurdistanê. Em ki pir kêfxweş in. Înşallah silametî bî ji giyan re û alim gî kêfxweş e wele. Hûn dixwazin sala 2026 çawa jiyan bikin, jiyanekî çawa ji dûrî çi be? Em dixwazin silametî bê û pir xweş bê û înşallah va şera jî bisekine û û hevalê me û zarokê me gî silametî bin înşallah. Gelekî spas, sersala we jî pîroz be yadê. Te jî pîroz be, we gîşa pîroz be. Saeta we xweş be. Ji xwe Ev peyama yekemîn yê dayikekî yê ku dihatin dîmenê xwe li qada aşîtiyê digirtin. Rastî jî kêfxweşiyekî pir cuda ye yan em bêjin guhertinekî pir heye û rixmî ku serme jî heye lê dîsa jî hemî gel Peyama xwe didin hemî gel kar û xebat û yê ku hatin ji xwe li vir dîmena digirin. Ev e reng em dikarin hinekî renga sûkê jî bidin xuyanîkirin ku rastî jî tevgera gel li vir de bêtir e û bi kêfxweşiyekî mezin gel vê salê ji xwe re pîroz dike. Yanî berî ku em dest bi bernameyê xwe bikin em hinekî ketin nav sûka de jî peyama gel ew bû ku rastî jî di sala nû de di sala 2026an de bi taybet bibe sala aramî û aştiyê bi taybet li Sûriyê gelek em bêjin guhertin çêbûne bi taybet em bêjin bi hatina desthilatê tu guhertin çênebûye. Hêviya gel ew e ku sala 2026 bibe sala guhertin û veguhertinê û sala jiyanekî xweş û geş ji bo tevahî gelê Sûrî. Belê a rast me dikaribû vî rengî peyama gel yê xelkê Hesekê bi vî rengî ji we re ragihînin. Belê a rast. Belê Sara em spasiya te û kamêrevan dikin ku hûn bi awayekî zindî ji bajarê Hesekê li gel me hazir bû we karîbû ev atmosfera li nava bazara bajarê Qamişlo ji me re ragihînin. Gelekî spas.